Organeke operasyonel. Meji. Siesta Milano. Meji organeke operasyonele. Operasyoneliya Meji bi zindîbûn, nûralîbûna wî û bi piştgiriya pêvajoyên hestiyarî va girêdayî ye. Ji ber ku vedorên Mejî zindî ne. Ji vedorên elektronîk cuda ne. Ji ber ku vedorên Mejî zindî, nûralin, berova jî rêxistin û fonksiyoneliya kompîterê ya ku bêhest sinyalan dişixulîne, rehenda wate û şîroveyê diafirîne. Di encamê de li ser tiştan û pirsgirêkan, li gorî statûya xwe ya marjinal, xwedî fleksibîlîteya veguherandina daneyan e. Li gorî vê, yek ji taybetmendiya girîng a Mejî ew e ku pêvajoyên agahiyê di forma zîndirehekî de dişuxule. Şuxulandina agahiyê di avayiyeke zindî, rehikî ya wekî Mejî de bi awayeke balkêş û girtî qada ceribandina fenomenal ava dike. Bi vî awayî Mejî bi bersivdayîna hişyariyên hestiyarî xwedî sîstemên vedoran e ku ramanan û hestan bi awayeke subjektif dişuxulîne. Ev vedor bi sîstemên vedorên biyokîmyawî dixebitin ku ji sîstemên vedorên elektroniîk, ên analog û dijîtal ên ku bêhest dixebitin cuda ne. Xebata vedorên biyokîmyawî yên Mejî bi xebata çalakiya elektrîkî ya di hundirê nûronê de û sinyalên kîmyawî yên di navbera nûronan de pêk tê. Vedorên Mejî ji bo taşedayîna derdora tekakas girîngin. Avayiyên nûral ên Mejî yên ku şîrove dikin û wateyê diafirînin, desteka tekakasan dikin ku derdora xwe li gorî daxwazên xwe teşe bikin. Bi vî aliyê xwe Mejî organeke xwedî însiyatîfe ku xwedî şiyanên operasyonel e. Dema ku Mejî rastî pirsgirêkekê tê, ji bo çareseriya pirsgirêkê cîhaneke wateyê ava dike û bi vê cîhana wateyê pirsgirêkan çareser dike. Rewşa bingehîn a ku nîşan dide ku Mejî operasyonel e, qada ceribandina fenomenal a subjeyê ye ku ji gihîştina objektif girtiye. Ev qada îzolekirî, ji aliyê Mejî ve tê avakirin û ji bo tekakasan qadeke ezeziyê ve dike ku derdora xwe li gorî daxwazên xwe teşe bike û ji bo vê derfetan pêşkeş dike. Di encamê de qada hişmendiya fenomenal, qada marjinal a cûreya mirovan e ku li ser êş û kêfê hatiye avakirin. Mirov bi vê qada xwe ya îzolekirî, qada xwe zayî xira dike. Hege em mînakeke berbiçav bidin, çand avakirin, newekî ku tê fikirîn, sazîkirina cîhana xwezayî ye, lêbelê xirabkirina cîhana xwezayî ye bi hêza xeyalî ya mirovan. Ev veguherandin an jî xirakirin ji hêza operasyonel a ku Mejiyê mirovan li ser her tiştê xwe disepîne pêk tê. Bi kurtasî ji bo afirandina taybetmendiyeke weke hişmendiya subjektif, pêdivî bi avayiyeke operasyonel heye ku dikare li ser xwe û derdora xwe veguherînê çêbike. Ev avanî Mejî ye. Di encamê de ne pêkane ku jîrahiya çêkiriya bêhest vê pêk bîne. Ji ber ku bernameyên kompîteran dema ku agahiyê dişuxulînin, ji cihekî wekî qada fenomenal çavkanî hilnadin. Ji ber vê pêvajoyên agahiyê yên ku bi wate tên avakirin û li ser êş û kêfê dixebitin tune. Tiştê ku jîrahiya çêkirî bêhest dike, ji xezîneya normên ceribî yên berfireh ên mirovan sûd werdigire û lîstika bi zirara semantîk a li ser dirêktîfan pêşkeş dike. Di encamê de dema ku dem derbas dibe, tiştê herî niwaze yê ku tê de bernameyên bi paradigmaya jîrahiya çêkirî ya heyî bikin, dê bi zareke semantîk a hesta mirovan be. Lêbelê pêkan xuya nake ku ji lîstika bi zarê wê de tir be. Ji ber ku jîrahiya çêkirî û hişmendiya çêkirî dê bi lîstika bi zarê ya bêniyet a ku di asta niwaze de dixe bi teva sînordar bimîne, heta ku zêdekirinên hestiyarî, hestî yên li ser zindîbûnê pêreneyên kirin. Hege em vê rewşê bi mînakeke hêsan rave bikin, em mirovekê bifikirin ku şiyana wî ya bi zara dengan heye. Bila ev kes ji mirovan bigire heta ajal û tiştên bêcan bi zara gelek tiştan di asta pir baş da bike. Li gorî vê, kes van hemû bizarên dengan bi hest pêkirin û hîskirinê diceribîne. Hemû frekansên dengên ku ji kategoriyên cuda tên bizar kirin, di cîhana ceribandina wê hosteya zarê de hişmendiyekê û di kesayetiya wê de şopên di astên diyar da dihêle. Lêbelê li hember vê em bernameyeke jîrahiya çêkirî bigirin dest. Li gorî vê, bila jîrahiya çêkirî jî bi heman awayî bizara frekansên dengan ji gelek kategoriyan bike. Baş e, bizarên ku ji aliyê tekakasî, zindî û bernameyekê ve di heman şert û bi heman awayî tên kirin, gelo ji aliyê hest û wateyê ve dikarin wekî hev bin. Bersiva wê helbet naye. Ji ber ku tevî ku ji aliyê mirovekê ve bêkirin jî, çalakiya bizarkirinê bi xwe jî nikare bi ceribandina orjînal a xwediyê orjînal ê dengê ku tê bizarkirin re bi tevahî yek be. Ev bizar ji bizarekê ku tenê li ser hesta mirovbûnê ye, nikare wê de tir be.
Herçi qasî ev deng di çarçoveya lîstika bizarê ya bizarvanê dengan de di nav hest û wateyekê de tê ceribandin jî ev lîstika bizarê dê ji ceribandina orjînal û xwezeya xwediyê deng dûr bimîne. Bo mînak, gelo mirovekê ku bizara dengê beytikekê dike, ceribandina beytikbûnê dijî? Helbet bersiva vê naye. Tenê dizane ku cûreyeke çûkê ku weke beytikê heye û di qeda xwe ya ceribandinê de xwedî hişmendî û rehandina wateyê ye derbarê beytikê de. Hesta ku derbarê beytikê de xwedî ye, dema pêwîst be bi hişmendî bi tiştan ve girê de lê di dawiyê de bizarkirina beytikê bi tevayî dûr e ji orjînaliya hebûneke weke beytikê. Başê em bifikirin ku em vê lîstika bizarê ya derbarê beytikê de li ser bernameya jîrayiya çêkirî bisepînin. Dema ku ya disepîne nermalevek be, gelo heman rewşê bi bizarvanê mirov re diceribîne. Bersiva vê pirsê jî naye. Ji ber ku tevî ku lîstika bizarê ya bizarvanê mirov ji orjînalbûnê dûr be jî qet nebe xwedî hestekî û hişmendiyeke semantîk e. Lê lîstika bizarê ya bernameya kompîterê dê bêhest be û di encamê de ji orjînaliyê gelekî dûrtir be. Ji ber ku di nav de ceribandina bizarvanbûnê ya ku li ser hişmendiya bi agah a ku bizarvanê mirov di lîstika bizarê de xwediyê jî tune ye, hesta wê jî tune ye. Tiştê ku dike bi tevayî tiştekî bêhest e û hişmendiyek tê de tune ye. Li gorî vê, di aliyekê de bizarkirina beytikê bi awayeke hestiyarî wekî mirovekê heye û ji aliyê din ve jî bizarkirina beytikekê tenê bi awayeke bêhest wekî nermalavekê heye. Di encamê de mêjî wek organeke biyokîmyewî û helbet elektrîkî her çi bike jî li ser her tiştê ku rast bê de li gorî xwe ve guherînekê disepîne. Ji ber vê yekê mêjî organeke operasyonel e ku hest û wateyê ava dike, ceribandin û hişmendiyê diafirîne.